Ciwanên şoreşger ên ser nizanim bi kê ve ne li li Rojavayê Kurdistanê lê li bajarê Qamîşlo êrişî ser ofîsa Tora Medyayî ya Rûdawê kirin ne cara yekemîn e. Hêvî dikim cara dawî be. Berî niha jî çend caran ciwanên şoreşger bi keviran êrişî ofîsa Tora Medyayî ya Rûdawê kiribûn, xeber û gotinên nexweş ji karmendên Rûdawê re jî gotibûn. Ciwanên şoreşger li pêşiya çavên asayîşê hûn dibînin dengê xwe dikin. Belê ev dîmenên îro ne dibînin. Kevir êrişî ofîsa Rûdawê dikin Qamişlo. Camên ofîsê ne hatine şikandin. Baş bû kesekî ji karmendên Tora Medyaya Rûdawê yanî tu ziyanek negihîştiye, birîndar nebûye. Lê zerarên madî çêbûne. Ez çi bêjim na? Bi rastî eyb e yanî nexweş e em van dîmenan bibînin. Ciwan divê bixwînin, divê kar bikin. Divê bibin nimûneya rêzgirtin û parastina aramî û xweşiya welat. Ne ku rabin û ofîsa televîzyonekê bidin ber keviran. Wellahî eyb e. Hem navê xwe neşirîn dikin, hem navê rêveberiyê neşirîn dikin, hem navê berpirsên xwe neşirîn dikin, hem jî navê malbata xwe neşirîn dikin. Meselen eger nerazîbûneke we hebe, çend kesên baqil, maqûl ji nava xwe hilbijêrin, bira biçin bi navê we bi berpirsên ofîsê re biaxivin. Rexneyên we çi bin yek bi yek bêjin. Bi şêweyekî medenî, modern, nerazîbûna xwe bînin ziman. Ne bi keviran, bi xeber û gotinên nexweş êrişî televîzyonekê bikin. Tiştê hûn dikin bawer bikin we biçûk dike, we bi şêweyekî neşirîn nîşanî dinyayê dike. Hûn bi van bi vî awahî hûn ti carî nikarin tiştekî bi ser xînin, nikarin jî yanî karvedana xwe bînin ziman. Hûn dixwazin tiştekî bikin, biçin çi ye yanî ez fehm nakim heta niha hûn ji çi nerazî ne. Eger hûn ji tiştekî nerazî ne, bêjin eşkere herin, bibêjin em ji vî tiştî nerazî ne, rexneyên we hebin, yek bi yek bêjin, em ê yek bi yek bi dilekî fereh li we guhdarî bikin. Lê eyb e yanî bi vî awahî bi keviran êrişî Rûdawê bikin. Nexweş e.